Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xuşku berê biromet ez îro ji we re behsa mijareka gelekî civakî bikim. Gelo Müslüman berê hevin an na. An jî beratiya Müslümana divê çawa be. Gelekî kes dikevin medyayê, televizyona, sosyal medya civakî li civat û cemaata divê Müslüman berê hevdûne. Ev kesî ku divê Müslüman berê hevdûne bawer bike ji rastiya İslamê gelekî dûr e. Eğer rastiya İslamê hay ji navaroka Qur'anê, hay ji navaroka kitêba Xwedê hebe, ne digot Müslüman berê hevdûye. Xwedê Teala negotê Müslüman berê heve, o Müslüman berê hev jî nine. Lewra gava Müslüman berê hebe, di îro di rojhilata navîn de ev şer û ceng û teq û req û înkar û asîmîlasyon û qetliyam û kuştin û em bivê dizî û xirabî tune be. Di vê derê de çi heye Xwedê Teala divê çi divirda? Xwedê Teala di Sûreyê Hucurat di ayeta deha da behsa vê mijarê dike. Bismillahirrahmanirrahim. Divê innemel mu'minûne ihwetun, divê mü'min berê hevdûne. Xwedê navê Müslüman berê hevdûy, divê mü'min berê hevdûye. Feslihû beyne exeweykum, eğer berê we du taife mü'mine li hev xistin şerê hev kirin, hûn nabera wan da sulhê bike, wan li hev bînwere, orta wan çêk, nabera wan çêke, û vettequllâhe. Hûn di mesela li hevatinê de teqwedariya Xwedê bikin. Yani em bê du hev bira li hev dixin, du hev taîfê mümine li hev dixin. Wê wextê gava em bivêjin we nabera wan çêkir, wê şixê hûn çawa bikin, em bivêjin hûn nabera wan da sulhê çêkin û ji dînê Xwedê re riayetê qanûn nîzama dînê Xwedê bikin. Leallekum turhamûn, da ku hûn rihm li we bêkirinê. Şixwe ayeta niha divê ve in taîfetani minel mu'minîne iqtetelû. Divê eğer du taîfe ji mümina şerê hev kirin, divê fe eslihû beynehuma, hûn nabera wan çêkin. Wan li hev bînin, sulhê bikin, nabera wan çêkin, da ku şer û cengê wan xilas be. Di vir de paşê ayeta daha da divê jî mü'min berê hevdûye. Yani dibe ku mü'min şerê hevdû bike, di şer nabera mümine de derdikeve. Lê gava şer di nabera mümine de derket, divê jî hûn terefdarê evê mezlûm be, heta ê zalim hat serê, gava ê zalim hat serê tiştê ku li ser şer û ceng kirine, divê hûn nabera wan bibîne, ew ê heqî hatî înkarkirinê, malê hatî înkarkirinê, malê hatî xesibkirinê hûn bidin xwedî wî, wê şexê hûn sulhê bikin, ku em bivêjin hûn bi edalet hukmê bikin, divê jî innallâhe yuhibbul muqsitîn. Lewra dawiya ayetê divê Xwedê Teala ji muqsitîne, ji kesê ku bi edaletî pavre dike, Xwedê ji wan hez dike. Ne ku yek şer dike, xurt bi hêzê bi cenge, divê em bivê bi zorê, bi zehmetiyê, em bê çi li gora wî çê bibe, sulh li gora wî çê bibe. Li gora şert û mercê wî çê bibe. Wê şexê eva sulh nine, eva hûn xizmetê ji zulma zalima re dike. Ew carekî zulm kirî, li birê xwe zulm kiriye, zeviya wî jê girtî, malê wî jê girtî, zimanê wî jê girtî, welatê wî jê girtî, û hûn radibin li geleka kêleka mezlûm nasekin, hûn li gel zalima sekine, û her zulma ku kirî hûn wî xela dikin, ji ye re dihêlin, ser de ji hûn terê pêr serê mezlûma dikin, alî zalima sekine, û her terê kesî heqî û hatî xwarinê, mafê û hatî xwarinê, zimanê û hatî înkarkirinê hûn pêr serê wî dike, hûn dê wele me sulh çêkir. Ava sulh nine, ava xelatkirina em bivê çî zalimayê, tişta ku kirî jê re mayê. Ji ber wî ez viya ji we re bêm, însanê ku zimanê mînkar ke, însanê ku welatê mînkar ke, însanê ku mirov milletek sayî neke, min nehejmêre, wê şaxê tu carî ew ne birayê min e. Lewra însanekî mirov çawa dikare zimanê birayê xwe înkar bike? Mirov çawa dikare bivê zimanê birayê me re divê bilinmeyen bir dil. Yani zamanı ki Xwedê Teala daye, tu zamanı ki Xwedê daye tu divê bilinmeyen bir dil. Yani zamanı ki
نای زانینی یا 40 میلیون کرد ست به تیماسی 6 میلیون کرد و هر روز روشلات ناویندا 100 سال شهر کردات کرنی جبوکو کردن وجه گل ویاجی به مجلسات دا پارلمانت دا دما شهر گوا یک کرمانجی قصد که تو دوی به زمانی که کو نای زانین ایکس تو راوسه خو bu زمانی تو چواده که تو وی زمانی بناو دک اوا ظلم اوا زورداری اوا چافسوریه اوا نحقیه و نه لایق مسلمان بیا قبول بک دوی همو مسلمان الولات روشات نوین کسی کو دوی مسلمان هر راستی جی من دوی دوی لدج ظلم بناو دولت بناو ملت کرنی ویل دجیو در که آن روزا قیامت هم تب مسئوله چوا زمانی من هی تو این کار دکه زمانی خو از نکارم بخوینم زاره من نکارم بخوینه انسانی کو نخواز به زمان کردی بخوینه مافی برن نخوینه کردی حرامزاده جهان انسان اسی خو این کار بک جهان اما هنگ انسان هن ده کس بجی گاوا خواست زمان خو ام به زمان خو پرورده ببینه و شقی مافی اون پرده ببینه تو خودی چه حقیه چه حق و ماف جتر هيد الدنيا ده او ماف حق خدای تعالی دائما و دائم ملتی کرد گوات لدجی مافی گوتش خوره د پاریز دکم مافی خو تلی خدای در که گوات ندم و شرط ظالمه و کسی کو دسته گدته او جدبه مشترک ظلماته